بسم الله الرحمن الرحیم. اسلام دین خدایە، نه قانونا کەسایە. گەلی مسلمانان دین قانونا خدایە. خدایش بۆ بەشەر بواسیتا پێغەمبەران ji bal xwe şiyandiye da got însan hukmên wê bicî bînin û jiyana wan rast û asan bê. Dîn sê qisma: dînê heqa, dînê muharrefa û dînê batıla. Dînê heq û rast dînê Xuda îro İslam'a. Dînê muharref her wekî dînê Yehudî filahan got her yek ji wan di zamanê xwe de dînê rast bûn. Lê piştî wefata pêxemberên wan zanayên wan ayetên Xuda guherandin. Îdî bihatina dînê İslamê jî ji xwe hukmê wan rabû. Dînê batıl jî hemû dînên beşerîn e. Dîn dema wekî Xuda û pêxemberê wî bête îcra kirin ew li ba Xuda muteber û meqbûl e. Eger her kes bi keyfa xwe qanûnên dîn pêk bîne ew ne dînê Xuda ye, li ba Xuda jî ne muteber û ne meqbûl e. Xuda dibêje çi kesê bi xeyr ji dînê Xuda, dînê İslamê, li dîn û qanûnek dîtir bigere ew li ba Xuda asla nayete qebûl kirin û ew kes jî di zerarê de ye û ew kes jî di dawî de zirar dike. Lewra dîn û qanûnê mukemmel dînê Xuda İslam e. Xuda dibêje: El-yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve razîtu lekum el-İslame dînen. Suret-i Maide ayeta 3. İro min dînê we İslam tamam kir. Têda tu kêmasî nehişt û teslîmî we kir. Lewra min ji bo we dînê İslamê bijart û munasib dît. Gelî xweş ku birayên Müslüman, di dîn de emir û nehî hene, helal û heram hene. Kesê Müslüman ew e got emir û ferzên dîn bicîtîne û ji heram û nehyên wî jî dûr dikeve. Lê bila mirovê Müslüman baş bizane di pêkanîna emrên dîn de tu kes ne bi keyfa xwe ye. Eger mirovek bêje ez Müslümanim û di dîn de bi keyfa xwe tevger bike, hinek emrên dîn bicî bîne, mesela nimêj bike, rojî bigire, hec bike, lê zikatê nede û riba û faîzê bixwe, ticareta şerab û eroînê bike, ev ne dînê Xuda ye. Lewra çawa got Xuda kirina nimêjê, girtina rojiyê, edakirina hecê ferz kiriye, dayîna zekatê jî ferz kiriye, xwarina ribayê û rişwetê jî heram dêraye. Xuda di gelek ayetên Qur'anê de dibêje: ve eqîmû s-salâte ve âtû zekâte. Nimêj bikin û zekatê bidin. Dema jinek Müslüman bêje ez Müslümanim, ez nimêj dikim, rojî digirim, lê ez ê li çarşî û bazaran vekirî bigerim. Dilê min û keyfa min çawa bixwazin ez ê wisa cil û lîbasa li xwe bikim. Ev jî ne dînê Xuda ye. Lewra Xuda ji bo jina Müslüman ji pêxemberê xwe re wiha dibêje: وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ. Suret-i Nur ayet-i 3. Ey Muhammed, tu ji wan jinên bawermend re bêje bila çavên xwe ji nerîna mêrên nemehrem û ewretên kesan bigirin, bila ewretên xwe jî biparêzin. Yani hem ewretên bedena xwe veşêrin, hem namûsa xwe ji karê zinayê biparêzin. Bi xeyr ji wê xemla wan ya xuya bila xemlên xweyên dîtir nedin xuya kirin. Nîşanê kesên xerîb nedin. Hem awan jinên bawermend bila desmalên serê xwe bi ser singê xwe de berdin, da got stûyê wan û singê wan neveşartin, xuya nekin. Hem bila awan jinên bawermend xeml û xişrên xwe dernexînin derve, bi xeyr ji aqrabayên xwe yên mehrem
نیشانی کەسێن دیتر نەدەن. ئیدی ژنا مسلمان دووەرگرتنا جنێن خۆدا نەبکەیفا خۆیان. ئەگەر ڕاست مسلمان بێ لازمە وەکی ئەمری خدا جل وەرگرێ. ئەگەر بکەیفا خۆ وەرگرێ ئەو نەدینێ خدایە. خدا ji bo jina مسلمان wiha jî dibêje وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ Sûret-i Nur ayeta 31. Jinên Müslüman ji bo ku xeml û xişrên xwên veşartî derxînin û hebûna xwe bidin hezkirin dema birê de dimeşin bila lingên xwe li erdê nexînin teperepê nekin kesên dîtir bi xwe nehesînin. Hem gelî bawermendan hûn hemû çi mêr çi jin ji gunehên xwe tewbe bikin da got Xuda tewba we qebûl bike û gunehên we bibexşînê û hûn jî bi vî hawayî ji xezeba Xuda xelas bin. Lê ne heyf got îro gelek jinên Müslüman dema di çarşî û bazaran de dimeşin qesden lingên xwe li zemîn dixînin da got mêr bi hatina wan bihesin û li wan û li bejna wan temaşe bikin. Ha ev kar ne ji dînê Xudaya, asiyaniya Xudaya. Xuda ji bo mêrên Müslüman jî wiha dibêje. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ Sûret-i Nur ayet 8. Ey Muhammed, tu ji mêrên bawermend re bêje bila çavên xwe ji nerîna bal haram bigirin, biparêzin. Yani bila li jinên xerîb û ewretên kesan mêze nekin, hem bila ewretên xwe jî biparêzin. Yani hem ewretên xwe veşêrin, hem zina nekin. Aha ev girtina çavan ji ewretê kesan û parastina ewretan ji bo wan gelek paktir û çêtir e. Rastî Xuda ji hemû kar û tevgerên wan haydar e. Gelê xuşk û birayên ezîz. Dînê Xuda İslam dînê hayatê ye. Parçekî ji hayata mirova di tarîx û dîroka beşer de tu millet bê dîn nejiyaye. Xuda bêje ya eyyuhellezîne âmenû istecîbû lillâhi ve lirrasûlî îzâ da'âkum lîmâ yuhyîkum. Sûret-i Enfal ayeta 24. Gelî wanên bawerkirina dema pêxemberê min Muhammed gazî wekir bal wî tiştê ku hayat têda bal wî tiştê ku hayat dide we yani asanî û rehetiya jiyana we têda ye ku baweriya bi Xuda û îbadeta xalis ji bo wî ye hûn cewaba Xuda û pêxemberê wî bidin gaziya wan qebûl bikin fermanên wan bicî bînin hayata ku bi hawayê qanûnên Xuda bê li ba Xuda qîmet û îtîbara wî heye jiyana wî kesî di nav malbata wî de xweş e di çarşî û bazaran de xweş e di nav cîran û aqreban de xweş e di siyaset û îdarê de xweş e ew bi tenê bê yan di nav civatan de bê jiyana wî hey xweş e hem dema dînê Xuda İslam di hayata mirov de hebe ew mirov çi karî bike hey bi navê Xuda dike çi karî bi navê Xuda bête kirin qedr û rûmetek mezin jê re heye lewra her tevgera wî li ba Xuda jêr sewab û mukafata heta razana wî xwarin û vexwarina wî heta te'mîna ihtiyaciya şehweta wî jî jêr sewab û mukafata lewra eger îtaata Xuda li tiştekî de tu nebe li ba Xuda tu qedr û rûmeta wî tiştî nîne Resûlê Xuda dibêje eger qedr û qîmeta dunya û xeml û zîneta wê li ba Xuda bi qasî baskê kermêşek hebûye Xuda ji vê dunyayê qurtek av jî bi kafiran nedida bixwarin lewra wî nas nakin û jê re neîtaetkarin mirov ji mal û milkê dunyayê ji ewlad û meqam û saltaneta wî zêde hez dike lê nizanê dunya wî dixapînê lewra çi tiştê di dest mirov de ye hemû emanetin ji nêz de wê hemûyan li Xwediyê îade bike şairekî Ereb dibêje çi qas mal û ewlad hene hemû emanetên Xuda ne di dest mirov de îdî lazim e ewan emanetan rokê bêtin îadekirin bal Xwediyê xwe be
إيرو قالك مشرب وقروه هنا بدين خدا دا هناك بدعاء پیدا کرنا وانجي بأتباع نخوا جي أساس دين دانا قبول کرن لي پیغمبر خدا بيجي چه کسی کار و تفگرک بكي گو نش بنگه ديني مبي او البا خدا نمقبولا و تي رد کرن إيدي مسلمان براستی او گو دين خدا وكي خدا فرمان کریا و پیغمبر وی نشان دا قبول بكي و وی هواي دمشيني حلال نوي حلال وحرام نوي حرام دزاني وغصاب جيتيني حلال وحرامان بهر نامشيني يا ربي ديني اخوة نشاني مبدا هل وكي قوتوي شيان ديا ويا ربي عمل كرنا بيجي جمال بك نصيب بشاوة جمال بيان كريا لبيتونا بيخمبري خوشي جمال بك نصيب بشاوة تشيان ديا وسكن صباتا لسر باوريا بخوشي جمال بك نصيب بشاوة أمر فرمانا مكريا آمين ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام